Gelî bisilmana hindîke zewaca êk ji wan ni'metan e evêt ku Rabbil Alemînî bi rizqê beşeriyetê kirî. Eger hatiba û ev zewaca hecî Rabbil Alemînî ser mirova heram kirba da hingî gelek ya bi zehmet bîtin ser xelkekî û da tûşî gunehê bin û hemî gava da diltengiyê da jîn sera vê çenda he. Belê gelî bisilmana ev zewaca he ji wan rehmeta ne evêt Rabbil Alemînî bi rizqê me kirî. Her gaveka sebeb hebûn ku ev zewaca he nemînîtin dê bîte sebebê întîşara fewahîşa û xirabiyat erdî de. Ehemiyeta vî mewduê hebû me ji vê hedîsa Peyğamberi sallallahu aleyhi ve selleme derdkevîtin wextê dibêjîtin إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد عريض. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vê hedîsê de bû me diyar ketin ku eger hindek sebeb hebûn ev zewaca he nehate pêk hatin dê çi di erdî de belav bîtin tekun fitnetun fil ardî ve fesadun arîd dê fesadeka geleka mezin di erdî de belav bîtin. Yani zewac sebebê hindê ye ku xirabî di erdî de kêm bin. Fahişe dê kêm bîtin wextê zewac hebîtin. Ev xeletiyet ku cihêlê bisilmana dikevne tê de û hizra wan pê ve ya mijîl e dê kêm bin wextê ev zewaca heya şer'î hebîtin. Dê malekê ava ketin ev cihêlê he û tê tê de yê ve hewyayî bîtin dev vê jinka he dê her du pêk ve jîn û dê jiyaneka xweş bene serî wextê zewac hebîtin. Gelî bisilmana vê xutbê de dê behsê hindê keyn ku ev zahireya belave nav mujtemeyê bisilmana de ku kiçê qeyre yê zêdet bin. Kiçi ya mîn tel mala bavê xwe ya neşîkirî û ya zêdet bîtin ev zahire he. Herwesa genc yê mîn nebêjin û jina nayînin. Bes ev ke de dê behsê xetara vê çend de hekeyn, dê behsê sebebê wê keyn û ka de em çi bikeyn de ev zahire he nav mujtemeyê bisilmana de kêm bîtin. Yekî ji wan sebeba gelî bisilmana ku bûye sebebê hindê kiçik ev dike mînten mala bavê xwe de û bi emir bikevîtin û şî neketin ew e ku ev dike nav mujtemeyê bisilmana de gelek tekalîfê zewacê yê zêde bûy. Ev dike cihêlê bisilmana wextê seht ketê ku da xêzanekê pêk bînîtin hewcey meblexekê gelekê zor e ji malê dinyayê ji para heta bi şêtin vê xêzana he pêk bînîtin û dizanîtin ku neşêtin vî meblexê he dabîn ketin dê bîte sebebê hindê ku dê xwe ji zewacê de te paş. Dê xwe ji zewacê de te paş û ev kiçêt he dê bîn net malêt babêt xwe de û ku ev jina he hez ketin şî ketin û biçîte ser rêka xwe bes ba sebebê vê çenda he ku nav mujtemeyet bisilmana de ya belav dê bîte sebebê hindê ev kiçêt he şî nekin. Ev dike ev adet û teqalîdêt hatiye nav me de gelek ji wan hewcey hindê ne ku ev dike bêne ladan. Bila bes bîtin ev adet û teqalîdê teyê dibine sebebê hindê ku ev prosa heya zewacê kêm bîtin û bi zehmet bikevîtin. Ji bigire ji her destpêkê dêrabin hindek tekalîfa ser vî kurê he sepînin û danne ser milê wî ku pêşê nebîtin. Û her wesa xwastina gelek mehreka zor ji layê kiçê ve. Dibîte sebebê hindê ev cihêlê he xwe ji zewacê bidete paş. Her wesa gelî bisilmana sebebekê dî ew e ku gelek cara dê kurik çîte daxwaziya kiçekê heceta hindê ku xîşka wê ya ji wê mastir ya may dibînî bavê he dê vê zewaca he refiz ketin. Ev kiçe heya biçîk jî gelek cara hez ketin şî ket jî bes paş ber ku zanîtin bavê wê wê nadete şî dayika wê wesa kiriye serê wê de ku tu şî nakey heta xîşka te ya mezin şî neketin ev xwe jî dê vê zewaca he refiz ketin ev jî ya xelet e. Hindî ev zewaca heye rizqeke ji def Rabbil Alemînî belkî rizqê ev ê kiça biçîktir ya hatî eva mestir piştî hingî rizqê wê jî bêtin. Salekê dua texîrtir şî ketin ji xîşka xwe ya biçîk. Dê boçî eva hejî texîr key û piştî hingî bîte sebebê hindê hemî mînnet mal ve û çi ji wana şî neken. Belkî eva mezin sebebekê hey ku ew xwe hez şîkirinê naketin ji ber hindê gelek şerta danîtin de hema şî neketin. Yan jî eybek ya li dev vê kiça mezin hey şî naketin dê boçî kiça biçîk jî hêliyet mal dev sebebê ya mezin. Û gelek cara wextê kiça biçîk şî diketin biçîktirê serê xelkekî de wesa ya hey ku eva mezin diyare eybek ya lê yan xeletiyek a li dev lewa xelkî bo xwe nebiriye nexêr wesa nîne. Gelek cara eva mezintirê. Gelek paqijtir û çêtir û bi exlaqtir û dîndartir e ji eva biçîktirê bes pa rizqê wê nehatiye. Heta Rebbil Alemînî rizqê wê neînîtin ew şî naketin tu çend xema serab xwî û tu çend pê ve bî. Ji ber hindê jî eva hejî dibîte sebebê hindê ku ev rûke kiçik mînin malê babêt xwe ve û neşîkin. Hewasa gelî bisilmana adetekê diyê hey dev geleka her çende piçek yê kêm bûy bes pa gelek cara jî dibîte sebeb dev hindek kesa ku eger ji eşîreta wî nebîtin û ji mirovê tu yê nêzîk nebîtin kiça xwe nade tê ebeden. Eva hejî şerîetî de çi cih bi xwe nînin. Ku eger mirovê te nebîtin tu vê kiça he nedeyeşî nexêr. Madem ev kesê hê tê te daxwaziya kiça te kesekê tu niyazî û tu li dîv çûy ku kesekê baş e evê kiça he texîr neke û bila şî pê biketin madem hejê diketin Bila ev kesê he ne ji eşîra te jî bîtin û ne ji gundiyê te jî bîtin. Û herwesa sebebekê dî ji wan sebebê diku ev dike kiçik mînten mala bavê de dibînî bi xwendina bi heceta xwendinê û xilaskirina dîraseta xwe dibînî mal ve û dibêjitin ez şî nakem heta dersa xwe û xwendina xwe xilas dikem. Ev kiça he heta kuliyê xilas diketin û û belkî çend saleka saqit bîtin wextê medresê kuliyê de ev kiça he dê bi emir kevîtin. Wextê hêşta ya cihêl, hêşta ya biçîk gelek daxwazî bû çin dibînî şîna ketin wextê heta dewama xwe jî xilas ketin û xwendina xwe xilas ketin dê bi emir kevîtin û û kesek naçîtin daxwaziya vê kiça hev ketin. Eve jî sebebeke ji wan sebeba ku dibîte sebebê hindê ev dike kiçik mînnet malê di babê xwe de û qeyreyî zêde bibîtin. Herwesa sebebekê dî ji wan sebeba ku dibîte sebebê hindê ku ev dike zewac nehête pêk înan ew e çi kurik bîtin çi kiçik bîtin serê xwe de êka wesaya dane ku bîte şirîka heyata wî yan kiçê bi xwe wesaya dane ku kesekê wesa bîte zalamê wê ku kesekê qîma caniyê bîtin kesekê bejin dirêj bîtin û û hosa melamihê ser û çavê tu vî rengî bin xaseten eve jî ji hindê têt wextê Gelek ev wesaîlêt î'lamî û ew ev eflamêt ev diket ser televîzyona têne pêşkêşkirin ku kîj betal film e ji hemiya cantir dêkene betal film û an jî jineka ji hemiya cantirê xwe mîkyaç ketin û tête ser şaşa ev dike bîte sebebê hindê ku çi cihêl bîtin çi kiçik bîtin dil dîf wî gerîtin ku êkî wekî van ev dest wê bikevîtin û eve jî dê ev zehmet bîtin ku tu gencekê wesa bînî ku çi eyb ebeden def nebin û ji hemî cihêlêt wê manteqê cantir bîtin. Û ya di serê wê de her kesekê bête daxwaziya wê dê rafis ketin çinkî ne bi dilê wî ye bi heceta ku neyê can e. Bila kesekê bi dîn û exlaq bîtin. Kesek bîtin rewiştê wî yê bilind bîtin bes ba çinkî ew nîne ew ê wê di serê xwe de çandî dê rafis ketin û dê hingî bi xwe hesîtin ku kefte xeletiyê wextê bi emir dikevîtin û ew ê wê di serê xwe de danay dest wê nakevîtin. Ev e jî xeletiyeke li dev kiçê di bisilmana vê tişyarî vê çenda hebin. Ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem îlaca van xala hemiyaya kirî bi çi? İza ca'ekum men terdawne dînehu ve xuluqehu. Dîn û exlaqê wê eger baş bin vê ev kiçe he refiz neketin. Ev dayî babê te refiz neken heceta ku ji bine maleka feqîr e yan jî kesekê ku neyê can e an ji bine maleka neya baş e nexêr. Madem mirov e dîn û exlaqê wî can in Dê keça te li dev vî kurê he ve hewiyêtin. Sibehî zulmê lê naketin madem kesekê bi dîn e. Exlaqê wî yê can e, muaşera wî digel keça te dê ya baş bîtin, teamula wî dê ya can bîtin. Dê keça te ve hewiyêtin di vê mala he de. Çi hecetê dî yê di xwendinê bin yan her sebebekê dî hebîtin, vê keça he teexîr nekin. Helwesa sebebekî dî ji wan sebebê ku ev dike qeyreyî zêde bûy. Ew e ku ev îlama ev dike nav me de hey wesa ya li ber çavê xelkekî reş kirî ku ennema hindîke teeddud e. Înana zalamiye bo jina duê û sê û çarê zulmeka geleka mezin e ev dike jinê tête kirin. Ke ennema Rabbul Alemînî evê ku ev erd û esmane danay û em xeliq kirî Nizanîtin ka çi di salihê beşeriyetê de ye û zilm ya li vêk jina hekirî, wextê gotiye zalamî tu dirist e, du jina û sê jina û çar jina bînî. Gelî bisilmane her tiştekî ku di şerîetê de hat bîtin, di Quranê de hat bîtin û Rebbil Alemînî teşrî kir bîtin, sed sedê di salihê mujtemeî de ye. Belkî tu sehkê canibekê ku gelekî kêm tesîrek bigehîte neferekî ku jina êkê ye, Dilê wê pîçek nexweş bîtin vê zewaca he. Belê çend mesalihê diyêt hey ku dê bi sebebê vê zewaca he ya duwê û sêyê çarê hêne çareserkirin û dê gelek xirabî kêmtir lê hên. Û gelek kiç dê çine ser rêka xwe dê bine xudan zalam, dê bine xudan eyal, dê bine xudan hind tiştek ku ev zalamê he. Vê jinka hev xudan ketin ser zalamî wacib e mesrefê lê biketin. Ev jina he nederkevîte ji derve û li dîv şûlê bigerîtin ku cismê jinê wekî zalamî niye ve leyse zekeru kel unsa. Rabbil Alemînî cismê jinkê zeîf yê xelq kirî taqeta hemî şûla nîne. Gelek tişt serê jinkê tên serê zalamî nahên zalam yê pey te hemî gava şêtin şûl ketin ew yê hatiye danan bo şûlê dê vê jina hev xudan ketin û namîn te li mala babê. Belê pal me'el esef ber ku çavê xelkêkî de gelekî hatiye kêm kirin ev babetê he ya dana ku zulmeke li jinê tête kirin ji ber hindê jî ne daybab qebîl dikin û ne ev jinka he qebîl diketin çi renge çi rengeka nahête qebîl kirin ku jina duê kabra bînîtin wextê jina yekê hebîtin eve jî ya bûye sebebê hindê ku ev rûke kiçêt qeyre jinkêt hatiye talaqdan jinkêt ku gel zalimêt xwe mişkîlek hebûye hatine berdan Yan zalamê tu mirî ev dike dê mîn ned mal da û şî naken. Û herwesa ev kiçêt emir keftî eger biçîte ser rêka xwe şî bi zalamekî biketin ku ku bi şertekî ev zalamê he edaletê digel biketin. Em nabêjîn hema bi hemî şikleka bila zalam jina duwê û sêyê bînîtin û bêyî ku berçav ketin ev kesê het şiyan daye yan jî dê edaletê ketin kesekê bi dîn û exlaqe tu ê jê razî Belkî eger yê wisa bîtin heram e ev kiça he şî pê biketin û ev zalam ev zalamê he jî vê jina duwê neyînîtin. Belê bi şertekî çawa çavê xwe didete jina duwê wisa bidete jina êkê jî. Wextê jina duwê tînîtin meyla wî hemî bû jina duwê neçîtin û jina êkê îhmal ketin yan jî belekis. Nexêr vê heger êk pitir dilê wî jî bîtin û gelek pitir hej êkê jî biketin vê di wisa xwe der neyêxîtin bi ser ve ku pitir hej vê diketin û pitir qedrê vê digirîtin vê her du yeksan bin wekî êk bin. Eger net heram e şerîetî de cî ku teeddud bête kirin. Hewasa gelî Musulmana sebebekî dî ji wan sebebe ku ev dike gelek cara cihêlê me xwe ji zewacê dete paş dibînî dibêjîtin heta ez bi xwe piştî xwendinê vêca çend sal çî tu bi emir dikevî te ew jî bîte 20 û tiştek sal piştî hingî heta bi xwe bi xwe şolekê baş nebînim xaniyekî çê nekem seyarekê nekirim piştî hingî dê jinê înim. Û em hemî zanîn va zurufê di vê gavê jî em tê de cîn gelek ev zehmet e eva het tu bi sanahî bi dest xwe ve bînî. Tu xwe li hindê bigirî heta jiyana te xweş bîtin û tu zengîn bî piştî hingî jinê bînî dê bîte sebebê hindê tu dê mînye yê bêjin û kiçik jî dê mînin mala bavê de û dê qeyreyî zêde bîtin û ev fesada ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem behs kirî dê di erdî de belav bîtin. Belê gelî Bisilmana eva he hemî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem me gotî êk axiftin ya hel kirî bes ka evêt ku axiftinêt Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bi xwe dikene menhec û ji axiftinêt Pêxemberî la neden dîf adet û teqalîda naçin her gaveka ev adet û teqalîdê te gel şerîetî neguncin. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem dîn û exlaq evan her du xala ji ber kin û ji bîre hewe neçîtin wextê êk tête daxwaz ya kiça hewe û hîn rafis kin sera tiştekê dî ji dinyayê. Dînê wî exlaqê wî hîn jê razî bin vê kiça hevdenê yê bi emir bîtin an yê biçîk bîtin yê zengîn bîtin an yê feqîr bîtin yê can bîtin yan yê kirêt bîtin. Evê kiça her sera hindê texîr nekin de ev zahîra her nav mujtemeyê bisilmana de kêm bîtin. Hewasa gelî bisilmana hewa îmanet hind ku van tekalîfêt ev dikin nav me de mişebû ser kurkî têne danan ku heta jinê bînîtin van tekalîfêt he kêm kin. Dey bav vê digel kiçêt xwe baxivin ku ev babetêt he ya xelete nav mujtemeyê bisilmana de belav bin. Bila ev kiçe hebête têgehandin ku xweşî û seadet hindê de nîne ku gelek zêra bixwazîtin. Ku cîrana wan yan jî kiçmeta wê û kiçxaleta wê hinde zêr yê dixwastî ew jî çav li wê biketin û şî neketin heta yekê wesat bînîtin hinde zêra bû bikirîtin. Dê çi li va zêrê teketin eger ev zalamê he sibehî yê xirab bîtin gel û yê baş nebîtin gel vê kiça he ya ji te ve dê van zêrê te ev kiça he ve hewiyêtin vê malê dinyayê ev tekalîfê te ku 100 hefelat dihêne kirin heta dê kiçik hête di mala kurkî ve. Çend mesarîf dihêne kirin ji salonê bigire ji hefelata û şirînahiya û ji cilka û diyariya vê bû mala zavay hemiyê bikirîtin eve çi adetin nav me de gelî Bisilmana. Bûye sebebê hindê ev dike cihêlê me ji vê zewacê birevîtin ev mesrefê hemî pê çê nabîtin. Û ya şerîetî de hatî ku wextê mehrî dixwazîtin dirust e ku hindekê tecîl ketin. Tiştekî dîv pê çêbîna xwe bo kiçê bikirîtin ev zavayê he ji mehrê wê piştî hingî eger tiştek ma jî bêjtin misteqbel dê bûte kirim û li ser dê bîte deyn. Her gaveka pê çêbû vê vê bo vê jina he vê kiça he vî zêrê he vî malê he dabîn ketin. Ev jî dê wî te rêkek ku cihêlê me pitir berev zewacê ve biçin. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî xeyru sadaqi eyseruhu baştirîn mehr û bixêrtirîn mehr ew e ya ji hemiya bi sanahîtirê. Ne ku ew e tu ser milê zavayî welê bikey ku piştî kiça te diçîte di vê mala heve saleha ev zelamê he ev kurkê he ev gencê he mîn te bi şolî ve heta bes deynê xwe rast veketeve. Ev ev heya xelete gelî bisilmana hişyar bin van adet û teqalîdê te bila nav me de nemînin. Helwesta gelî bisilmana ya feret gel ser babê ku ew bila şermê ji hindê neketin ka çawa bû kurê xwe li jinekê digerîtin û kiçeka baş û salih digerîtin ya baş wesa bû kiça xwe jî vê zelamekî bigerîtin. Ev kiça he divê di mal de bîtin û der nederkevîtin îlla bû hewceyê xwe pêtivî. Wextê nederkevîtin vê bab xemê jê bixotin û bû vê kiça he seh kete kesekê wesa ku yê bi dîn û exlaq bîtin sibehî kiça wî li dev vehewiyêtin. Û ne tiştekê şerme wextê tu dibêje êkî min kiçeka hey min xîşkeka hey eger tu yê razî bî were pêş da kiça xwe yan xîşka xwe bideme te. Ev ne tiştekê şerm e. Heke şerm ba yan jî ji xîretê neba İmamê Ömer Xwedê jê razî bîtin ku wextê behsê xîreta wî tête kirin û zalamîn ya İmam Ömer ku kesek nagehî tê İmamê Ömer Xwedê jê razî bîtin wextê kiça wî Hafsa Xwedê jê razî bîtin hatiye ve û ji zalamê xwe cuda bî çû def İmamê Osman gotê heke te vêtin dê kiça xwe deme te. Çend rojeka ma cavdarê gotê vê gavê me niyeta jin înanê nîne û yê bi jin jî bû İmam Osman ne ku jina wî ya êkê bû da kiça xwe de tê. Tiştekê tabiî bû kiça xwe dide te kesekê wesayê xudan jin û xêzan e jî. Piştî hingî çîte def İmamê Ebû Bekir bêştê de ez kiça xwe bideme te. İmamê Ebû Bekir caba İmamê Ömer nadetin heta piştî hingî Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çîtin daxwaziya vê kiça het ketin û vê jina he kiça İmam Ömerî Hafsa dayka me îmandara Xwedê jê razî bîtin û dibêj bîte xêzana Peygamberî sallallahu aleyhi ve sellem. Ha sehkenê ev e zalamîniye. Ev e ne ji bêxîretiyê haşa û şermê tu jê bikey tu biçî bo xîşka xwe kiça xwe sehkeye zalamekê baş. Belê gelî Musulmana dîma hikê dê bi wan zalama bi wan day baba bi wan kiça her kesekê ev prosa her ser sivik nebûy û pê çê nebîtin heta nûke bila ji rehma Rabbil Alemînî bêhîvî nebîtin û dergehê duaya hemî gavayê vekiriye. Wallahi ew tiştê Rabbil Alemîn bi sebebê dua dete mirovî çi cara bi çi sebebê dî nadetin. Ev duayê te çekê însanê Musulman e. Berdewam însan bêhîvî nebîtin, her muşkîleka hebîtin, her nexweşiyeka hebîtin, her tiştekê ew hez diketin, bila bi xwe ji Rabbil Alemînî bixwazîtin. Rabbil Alemîn îla dê bi rizqî ketin evî babetê he.